Temaşevan hêja, mêvanê me Mihemed Zekî Îrmez amade ye. Birêz Îrmez dema we xweş be careke din. Ka hat ragandin ku çar gelek spas çar komîte hatine avakirin yan wê werin avakirin. Hûn çawa dibînin ew ê êdî ji niha û şûnde kar bi çawa birêve biçe, pêvajo çawa bibe? Her wiha agahî li gel we hene ew ê kî di nava van komîteyê de cihê xwe bigire? Belê, yanî piştî ev pêşnûme qanûn ji parlamentoya Tirkiyê derbas bûyî, hûn dizanin hewce bû ku du lijne bihatiyan avakirin. Lijneyek bi sêwana serokkomar de bihatiya avakirin, yek jî li parlamentoyê bihatiya avakirin. Ji xwe ya bi sêwana serokkomar de Wekî cîgirê serokkomar ji xwe serokatiya vê koordînasyonê dike, du civîna xwe pêk anîn û jêr komîsyon yên bên avakirin, çar wekî lijneya kar û xebatê xwe jî bikine. Ev lijne jî rastî elbettekî em giringiyek mezin didinê ji ber ku wekî fermî kar û xebatê xwe pêk bîne û biqedîne û Bi lez vê pêvajoyê em ê bêjin ber bi merheleyek dî ve bibitin. Ji derveyî wê Desteya Ewlekariya Neteweyî ya Dewleta Tirkiyê jî rûne û kar û xebatê xwe pêk bîne û biryarekê bistîne. Piştî wê ev pêşnûme qanûnî bikeve dewrê. We ji behs kir çar lijneyê bên avakirin. Lijneyek ya wekî edlî û hiqûqê yê kar û xebatê xwe bike, lijneyek ji ya şopandin û tespîtê yê bike, ji ya bêçekkirin û wekî em ê dikayî bêjin koordînasyona stratejîk ya siyasetê yê kar û xebatê xwe bike, wekî dî jî lijneyek ji ya hevgirtin û yekgirtina civakî yê kar û xebatê xwe pêk bînin. Lê belê li va lijneya de kê cih bigirin, kê kar û xebata xwe bikin rastî em ê tam jê ne agahdar in. Lê belê qal dikin ku Rêber Ocalan lijneyekekê de kar bike, xebatekê bikitin û tê de cih bigire. Lê belê em dizanin yanî ji xwe Rêber Ocalan wekî muzekerevanê sereke ê vê Pêvajoyê bi xwe ye, yanî bê Rêber Ocalan bi ti awayî li asta vê pêvajoya ku em tê de yanî cih negir û kar û xebata neke ti ji xwe tune. Bi wî em dikarî bêjin ev pêvajo ji tê meşandin û fedakariyek mezin ji rastî.